Mehmet Yavuzê ku heyamekê serokatiya giştiya Hudaparê kiribû, di salvegera duyemîna wefata xwe de tê yadkirin. Serokê giştiyê Hudaparê Zekeriya Pijoglu, İshak Salamê wekîlê serokê giştiyê Hudaparê, gelek rayedarên partiyê û hezkirî û nasên rehmetî beşdarî merasima yadkirinê bûn. Serokê giştiyê Hudaparê Zekeriya Pijoglu di merasima ku hat tertîbkirin de di derheqê rehmetî û fedekariya wî ya ku ew ji bo Îslamê kiribû de axaftinê kir û wiha got. Emrê ku Rebê wî jê re texdîr kir 46 sal û 8 roj bû. Lêbelê wî di vî emrê kurt de gelek xizmetên baş kir. Wî îman anîbû, Xweda jê razî bû û ew jî ji Xweda razî bû û ew bi wî awayî wezîfeya xwe ya evdîtiyê temam kir û ji nava me veqetiya. Mehmet Yavuz Xoce ebdekî mümin bû, manaya jiyanê fêm kiribû. Ya Pijoglu wiha axaftina xwe zêde kir. Wî di vê riyê de gelek xizmetan kir. İmtihana wî xelas bû. Lêbelê em bawer dikin ku hêjî deftera wî ya emelên xêrê vekiriye û jê re xêr û hesenatê nivîsandin. İnsan hêjî wî guhdar dikin, nivîsê wî dixwînin û bi şiklekî misbet dibin tesîra wî de dimînin. Rehmetî piştî ku rehmet kir jî xizmeta wî berdewam dike. Lewra kesên ku jê hez dikirin û ew nas dikirin, pesnê wî didin û her tim qala wî dikin. Harûn ji bo Musa çi bû, rehmetî ji bo partiya me wisa bû.